Dema we xweş be di bernama deriyê din de ji Swêdê careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro nivîskar û wergêrê Kurd Serkan Birûsk e. Serkan Birûsk heta niha di warê roman û helbestê de heft pirtûk çap kirine. Wekî din jî di warê wergerê de heta niha heşt pirtûk hatine çapkirin, ji wergerê wî hatine çapkirin ji Swêdî bo Kurdî. Îro em ê li ser jîna nîgariya wî her wisa li ser berhemdariya wî çi di warê romanê de be, çi di warê helbestê de be û çi di warê wergerê de be em ê li gor dem têra me bike em ê rawestin. Tu bi xêrê hatî bernamê. Spas dikim tu jî bi xêr hatî. Di nav xêrê de bî. Gelek spas. Gelek kes te di riya ekranê wek pêşkêşvan nas dikin lê îro divê tu vê meselê ji bîr bikî. Îro tu mêvanê me yî bernameyê yî û yanî divê tu haziriya xwe bike ku tu zêde biaxivi. Ne tenê pirsa bi ku kin biaxivi. Em ê ji te dest pê bikin jînanîgariya te hinekî em vegerin ber bi welêt di û ciyê ji dayikbûnê. Piştî van sala hema wilo ji zaroktiya te ji ciyê dayikbûna te niha çi bi te rimayê dê çi li ser vê meselê ji me re bibêje? Ez bi xwe ji li ji Çalê me ji herêma Omeriya Nisêbînê lê em piştî bav û kalê me li Çalê diman. Li Çalê jî piştre demekê hatin serê kaniyê em jêr dibêjin. Wek mezreyekê tenê wek gundek tenê malbat li wir dimînê. Pir xweş e av û çem û kanî û dar û hinar û fêkiyê wê hejîrê wê pir xweş e. Zaroktiya min li wir ez li xwe li wî gundî çêbûm û ez li wir mezin bûm. Mezinbûna min yanî heta ez mektebê bixwînim ez li wir bûm. Ez ji xwe jî çalê jî gelek nivîskar û gelek te diyem bêjin mesele têkiliyê min bi çanda Kurdî re ji zaroktiyê heye. Ji xwe Arjen Arî jî te dî ji çalê ye. Gelek kes ê ku te dî wek î Omerî apê min e. Ew jî di helbesta Kurdî de, di nivîskariya Kurdî de Şeref Xan heye. Ev heme te dê bêjin ji derdora çalê ne. Gelek navê din hene ku te dî nivîskarî û çanda Kurdî, kultura Kurdî bawekî pir xurt ji zaroktiyê de mesela em bêjin apê mizbêr bi xwe dema ku bavê wa em bêjin ferman rakiribûn ew şandibûn Denîzliyê nav bajarê Tirka ew û pîrka me li gel xwe daketibûn Qamişlo çûbûn binxetê Ji bo ku te dî wan nebin, li wir apê me Seydayê Cegerxwîn nas kiribû, têkila bi hev re çêbûn. Îca dema em zaro bûn gelek helbestên Seydayê Cegerxwîn ji me re dixwend. Alfabeya Kurdî nîşanî me da. Yanî ji zarotî de te alfabeya Kurdî nas kir û hînî Kurdiya nivîskî bû. Yanî em bêjin hewl dida bi kêmanî min zanîbû ku qe heye, we heye lê wek xewnekê ew nîşanî me da û ew pirtûk jî Ez bawer dikim çû yanî ji ber te dî gelek cara apê min dihat girtin û diçû kitabê wî tiştê dî wisa diçûn. Pîrika min mesela dapîra min ji ber xwe helbest dirêstin, helbest digotin. Gelek ji wî alî de gelek baş bû. Yanî mejin tembûr, çand û reqs û kultura kurdî bi giştî di nav malbatê de baweyekî pir xurt hebû. Ev bi xwe aliyê Mêrdînê, aliyê din jî diya min bi xwe ji Serhedayê, ji Mûşêyê, ji deşta Mûşêyê. Beşek zaroktiya min li wir jî derbas bû. Li wir jî em bêjin çandekî din a strana, a çîrokbêjiyê, şevên zivistanê, çîrokê ku dihatin gotin, li dora tenûrê bi rûniştin wek zarok, wek çand wir. Têkiliya diya te jî bi dengbêjiyê hebû? Yan jî kalik û pîrka te ji aliyê Na, de? malbata wa de te em bêjin ne wek dengbêjî tune bûn lê em bêjin ew ode hebû Huseyno bû, Şakro bû, Zahro bû. Şakro na lê Zahro û Huseyno wana dihatin mesela stran digotin, diçûn dihatin. Me dibihîst zaroktiya xwe de bi dengê wa dibihîst. Gelek xorta teqlîda wan dikir, stranê wa digotin deweta de. Bi taybetî mesela çîrokbêj gelek hebûn. Çîrokbêj dema ku zivistan çêdibû dihatin çîrok digotin, gelek çîrokên wê demê hîn jî di serê min de hene, pir pir te dî çîrokên dirêj hebûn. Ev çûn û hatin û ewha di zaroktiyê de çandeke pir xurt ya hem kulturî û hem wekî dî jî hem jî çanda kurdayetiyê jî a siyasî jî di zaroktiyê de me stend. Ew du alî piçekî em şans bûn. Evê tesîrekî xurt li ser me kir. Bêguman heta ca salê heştêyî ku nuh me êdî dest pê kir, wê de darbe eskerî çêbû. Gelek tişt di wê salê de wek tu bêjê em bêjin di ser wa tişta re gelek periyodeke nexweş hat derbas kir. Tu li ku bûyî dema derbeya leşkerî di wê demê de? Ez li Nisêbînê bûm. Li wê çayê li Nisêbînê bûm. Ji malbatê gelek kes hatin. Yanî wekû kes ti bandorek wilo yekser li jiyana te jî kir wê derbeyê? Gelek ji apê min, ji pismamê min, ji merveyê min hatin girtin. Li taxa me esker dora me hat pêçandin. Di şev deriyê me xistin, birayê min derxistin. Piçekî ez tedî wilo piçekî tam ne di wê çikî min lê mesela em bêjin Tu bike neke yanî gund çêbû gelek ew rêxistin mêxistinê ku berê li wir hebûn piranî dihatin gund li wir diman û ji wir derketin Ewropa yanî çalê serêkanî derdora me di warê polîtîk de gelek û xweşbîniyek jî hebû yanî mesela bêjin li berî hemû rêxistinên Kurda em bêjin toleransek hebû gelek kes û ya di nav malbatê de tiştek wisa hebû. Mesela serêkanî tê bîra min her darekê ji xwe wek tu bêjê ciyek wa hebû ê dede qedê hejîrek wê hebû li bin civiyan ê di nizanim li ku hebû yani wê de toleransek baş hebû di wê de ew jî çandeke dihişt ku berfireh li ser me tesîrekê çêbike û çûna hatina bi xetê mervê me yê ku li bin xetê hebûn ew jî te dît biçûkayî de ji wî alî de ew Te heta kengî li wan dera mayî Em ez piştî mektebê ez hatim Sêbînê, me li Sêbînê xwend, mala me ji xwe li Sêbînê bû. Piştî li Sêbînê du salê dawî ê dibistana seretayî min li Mûşê xwend, li gund xwend. Piştre êdî lîse jî min li Edenê xwend. Êdî ez çûm Edenê. Mesela salê lîse min li Edenê xwendiye. Piştre üniversite çûm Îzmîrê, min li wir zanîngeh xwend. Zanîngehê te çi xwend? Li zanîngehê me beşa mîmariya peyzajî jêr dibêjin. Bêtir em bêjin wek beşek ziraetê ye lê bêtir bi em bêjin bergeh avakirina bergehên baweyekî şînkayî dar û ber û hunerî Tu pê em bêjin tu nav malekê re dadirişê, tu bexçeyekî pê çê dikê, tu em bêjin esas beşeke gelek xweş bû. Dualê huner de, hunera mîmarî û a çandî, a ziraetî tu bi hev re çê dikê ji bo jiyaneke xweş, dîmenekê xweş tu çê dikê. Di wir de min du sala ew dibistan xwend. Di wir de mesela hunera dîroka hunera me gelek dît baxçeyên Çînê, baxçeyên Îran û sîstema wan û wan. Yanî dibistana gelek xweş bû lê meseleyê din derketin, meseleyê salê notî min dibistan nêvcî hişt. Ez derketim hatim Almanya. Not û didwa. Tu bûyerin wilo rasterast ku têkiliya wê bi derketina te re hebûn yan jî ew atmosfera giştî ya welêt bû hişt ku tu derkeve? Na ez li üniversitede hinekî em çalak bûn. Ez derekê hatim girtin. Ji xwe bavê min ez hîna çar salî bûm li Almanya bû. Ez jî Ev çawa çêbû? Yanî tu çar salî bû ew li Almanya bû tu diya xwe û Erê. Zarok hûn li welêt bûn? Em li welêt bûne. Bavê min çar pênc salî min ez nayê bîra min hatiye Almanya. Li wir li Almanya bû. Em jî li welat bûn. Îca piştî salê notî wana hinekî ez ez hatim Almanya. Piştî ku te dî ez hatim girtin û ez hatim derketim Almanya. Bavê min jî li Almanya hem resam jî bû, resîm çêdikirin. Ew jî çend salê bi piştekî wisa me hevdû nas kir pêr tabloyê wî jî ji xwe hal cem min hene. Ez tembûrê baş dixist, stran digotin, te diyem bêjin alî wî wisa aliyek wî lî xweşî rehet jî hebû. Gerçî wek stran û tembûr û wan da malbatê giştî hene yanî. Tu li Almanya çend sala ma? Ez li Almanya ji sê sala mam. Ez sê sala mam. Ez not û dawiya not û çara. Dawiya not û duduwa waça yek ez hatim Almanya sê sala ez mam resil. Û te çima dev ji Almanya berda hat Swêd? Ez zewicîm. Aha. Ez zewicîm. Esas bavê min jî sersala 2004 di wefat kir. Û tedî kesek jî û em ji xwe re zaten zewicî bûn sabe lê mirî we jî bê. Paşê jî me got ez hatim Swêd jî baştir bû. Tu riya zewacê re? Ez riya zewacê zaten. Çi sal bû tu li Swêd cî bû heta niha? Ez dawiya not û çara hatim Swêd û heta niha li vir im. Yanî eva bû 20 û çend sal 23 sal 24 25 sal li wan dira. Em ê niha bên ser mesela têkiliya bi nivîsandinê re. Yani te got te got tu kurdiya nivîskî yan ji kurmanciya nivîskî ji biçûkanî de têkiliya te. Yani têkiliyek wisa çêbû, min dît, erê min nas dikir xwendina wê. Lê çilo wek ku nivîsandin îca dest pê kir yanî ez bawer dikim wek gelek kesa destpêkê helbestin dûr tiştê din tên. Vê yekê çawa dest pê kir? Divê ez xwe mikir bêm yanî mesela niha ez navbera min û zimanê nivîskî yê Tirkî qet tune bû. Yani ê nivîskî. Min ez tê bîra min min zanîngeh qezenç kiribû û dersa min ê ku mabû jî zimanê Tirkî bû. Yanî ji wê wextî ez neçûm ama bi zor heft bela ew jî wezaretê wî çaxî qanûn derxistin gotin ê ku zanîngeh qezenç kiribê dersek wan mabe jî xem nakî. Ez bi wê ji zimanê tirkî xelas bûm çûm zanîngehê yanî mesela aliyê matematîk, fîzîk û kîmya wana dersê min gelek baş bû. Min ji xwe niha jî ez hez matematîkê dikim carna pê dadikevim jî. Ji bo min wek hobî ye. Lê di wê demê de lê dibistanê de baş tê bîra min wê demê pirtûkek Feqe Husên derketibû rêzimana Kurdî. Me ji xwe re komek çêkir. Me got em ê li ser warê nivîsandinê û tedî rastnivîsê wan tişta de em ê piçekî li ser kar bikin. Ew jî zêde wilo balkêşî çênebû. Ti înterese derneket. Wilo wilo ma. Lê di alî xwendina din giştî de li Almanya min dibêjim çend salê ku li Almanya mam bi rastî di alî xwendinê de me gelek hewl da ez tedî bixwînim. Nivîsandin bêtir li Swêdê dest pê kir. Li Swêd dest pê kir. Ew jî Çima wilo dereng? Yani ez bêjim dereng li gor naskirina te yî ziman ez dibêjim. Yani hinekî min texmîn dikir ku berî wê dest pê kiribe. Berî hatina Swêdê min texmîn dikir ku têkiliya bi nivîsandinê re dest pê kiribe. Na, bi giştî têkiliya me nivîsandinê ji xwe zemîn jî tune bû. Yanî em bêjin zemîna ku tu salê heştêyî hat, ew qutbûnek çêbû. Gelek yanî bi awayekî tu dev jê berd yanî nivîsandin, tu dev jê berd bi polîtîzebûn dahî hejmarek pir hindik pê dadiketin. Em ji ber ku malbatî bû dîsa em tedî bi qet nebê duyalî di tedî em hay me jî hebû. Lê na duyalî di min min nenivîsand. Çend cara wisa bi tirkî min xwest ez çend ew jî min nerî ku nakevit. Yani ne ez hîsê min bi rastî bi kurdî bû. Hinekî bal hîsê min bi kurdî bû yani. Hinekî balkêş yanî mesela gelek cara wextê yek wilo genc bi xort bi nûhatî bi taybetî jî berî qonaxa zewacê û tiştên wiha dest bi helbestê dikû bi germayî wilo û zewac jî tê naskirin ku hinekî vê meselê li ba insana vedimirîne. Li ba te berova jî wê bû. Yek ji ber ku zanî ew min bi tirkî nenivîn min nefikirî me. Yanî bi tirkî bi zimanekî din heta îro jî. Yanî heta îro jî ne bi swêdî ne bi tirkî ne bi îngilîzî ez zanibim jî hîç ez nameyekî jî nanivîsim. Yani evana wek nizam bi mir wilo çêbû. Di do mesela gelek cara ez min ziraatê de dixwend newsa. Hevalê me got hatin navê dara fêkî em bêjin tişt miştê wisa hemel cem wana pir terî bi rehetî derdiket. Lê li cem me gwîz, hejîr, ez bêjim pîvok, nizam gelek navên kurdî ku te dî hebû ez bi xwe nav dimezin bûme. Hîsê min bi wan tişta re çênedibû. Lê wexta ez di kurdî vedigeriyam Ya wek wek tiştekî ku ne resen bê bi meriv re, wek ku tu zorê bidiyê di wa tişta de. Lê di mesela min nexşê siyasî de temam. Lê di warê hestî de min dikir nedikir ew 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 tişt çênedibû. Ji ber ku bi çîrokê kurdî mezin bûme. Dapîra min hinek tiştên kurdî gotine. Lê werhasil yanî ew atmosfer çênebû. Atmosfera ku em çima li Swêd jî ez dema hatim bêguman te dî karê televîzyonê jî li vir dest pê kiribû. Li Stockholmê min hatin. Ja pêşî bi wergerê esas me dest pê kir. Min bi xwe fîlmê zaroka dublaj, fîlmê zaroka me wisa dest pê kir û di ber jî min ji xwe te dî dinivîsand. Hêdî hêdî wek bi mir çêbû. Ew înteresa balkêşî hem dublaj, hem werger, hem paşê ava şîn te dî çêbû derket. Kovar. Kovar ava şîn derket di wir de dî aktîf çalak me min xwe dayê û bi rastî jî zemînek wisa min hez jê kir yanî min nerî ku tam tiştê ku ez dixwazim nivîsandin nivîskî û ew bûya wê jî bala min kişand heta niha jî ez berdewam dikim yanî. Û di not û nihan de ez bawer dikim awirên bi hêvî ev Esas ew çîroka wê 97 gerek derketa. Wek hemû pirtûkên kurdî min hezir kiribû min da ew hat wê demê heta 97 erê înstîtûyî wexta çêbû we tedî weşanên wê demê şandin Berlînê gerek li Berlînê derkete nizanim sê çar sal ser derbas bû hesa heta derket jî heta derket ew pirtûka din ji xwe li ber çapê bû. Eva Na ewa din xem vedixwim bi tasa sor ji demê. Belê xem belê. Ev pirtûka te ya di duwa bû yanî. Di duwa ye. Li vê derê wilo ti cudayiyê gotibêjî di navbera mesela helbestê di û mesela yanî di van hersî pirtûka di ez yanî li gor mirov mirov dibîne çi ti cudayiya wilo dibêje ji pirtûkekê heta pirtûkekê tune lê wek Wek cihokekê wilo tu bêje diherikî û helbestê xwe dinivîsandin. Ez wana nizanim. Lê min ev her du xwendine. Erê. Lê ew heye. Îro dît. Mextel jî heye. Dema Mextel te wek helbest lê dinere. Ew jî wek te dî hinek helbest û lê em bêjin ez bo wana behs bikim. Awirên bi hêvî Yek em bêjin ew hestên pir wisa deqerûn e, hestên pir wisa em bêjin diwariyê bêjin belkî zêde qaygiyên helbest û teknîka wê û pê daketin. Ji xwe dema di wê alî de Tu pir çiqas jî bixwazê jî dema em bêjin tu wexta destpêka nivîskariyê de dema tu dinivîsê jî tiştên ku derdikevin, tiştên ku li ber dest in, xeyala te, tiştên ku tu dizanê, mesela bêtir tesîra klasîk in, tiştên stranî ne, tiştên jiyanî ne, helwestên siyasî ne, em bêjin tiştên wiha ne. Lê mesela xem vedixwim bi tasa sor bi dîtina min jî gelek hevalên yanî kesên ku xwendinê jî ew êdî di navbera wa de di aliyê ca hunerî jî de em bêjin teşeyek ket pêş aliyê te dî em bêjin qeygên hunerî estetîk çawa gotin xeyal lê zêde bûn û em bêjin êdî her bi her çû Ew baweyekî din êdî helbest û hîs û dayîn û wan tişta bi hev çêdibin. Lê wa xuyayê meselê gelekî li cem te dirêj nekir. Mebesta mesela helbestê. Peyvên êşmijî di sala 2004 an de derketî. Vayê em di 2017 de ne. Yanî di van 13 sal Derbas bûn ku pirtûkên helbesta te ti pirtûkên helbesta çap nekirin. Mero dikare çi jê fêm bike gelo? Yanî ev pişta xwe dayî helbestê bi temamî yan jî ji hêla çapkirinê tiştekî nû tune bû? Ya Helîm tu zanî na ev tiştek e. Yek bi giştî nivîskariya bi kurdî. Ji xwe a kurmancî em bêjin li bakur. Yek Em li derveyî welat in. Yanî tê bîra mesela 96, 97 Swêd, Stockholm wek navendekê edebî bû. Gelek kesa em bêjin têkî dixwestin bi enstîtuyê re deynin, ew çend birêvebiriya enstîtuyê de bûm. Piştî heta ez wek berpirsyarê ava şîn jî her çiqas navê me te dî wek biryar stand me got em nav jî lê nakin. 13 hejmar ji hejmara çare heta sêzdeyan te dî em bêjin me derxist û gelek nivîs ji me re dihatin wê demê. Problem çi bû? Mesela tu yek weşangerî bi serê xwe problem e. Tu nivîskariyek ku karibê em bêjin te pirtûkek xelas kiribê tu bêjî wela va min êdî ez ê bişînim bê ku te dî wê çapxane bigirê û biweşînê û ewan zêde tune ye. Ew her ku çû rê dema li welat vebû, em bêjin îmkanên welat çêbû, bêguman heqê wayî jî, em bêjin Amedê, derdora Amedê, nivîskarên ku li welat dinivîsandin, hêdî hêdî derdora rewşen, azadiya welat, mesela tê bîra min berê her du 97 her hefte me ji azadiya welat re dinivîsand. Sîstematîk me dinivîsand. Ê roportaj min ji war dişandin, nizam. Lê piştî demekê nema qet pêwîstî jî nema çêbû. Yanî êdî ew li wir dest pê kir û çû. Êdî dema ku wisa dibe weşanxaneyên ku li Stockholmê ne jî te dî em bêjin li gora pêwîstiyê xwe dikarê ji te re bibêje. Mesela erê werger dihat xwestin min werger kiriye. Lê nayê Bawer dikim di vê derbarê tiştê herî dawî helbest in ku weşanxane dixwaze yanî. Erê yanî ew jî divê mero rastîkê bibêje. Mesela em bêjin helbest. Tiştek neheqiyek dî jî di warê helbestê de heye. Yanî hem helbest em xwe yanî tu ji kê bipirsî dibêje helbest hunera helî bilind e, hunera helî ku kes jêr lazim e, xweşik jêr lazim e, tadik xeyalik jêr lazim e. Nivîştê edebiyatê ye. Lê a ku her kes jî xwe lê diceribîne û tu nika meriv nika ez ji xwe got dem bû kurdî ez bi xwe ji kesî yanî heqê meriv ji kesî tune Xwedê bikim ku her kes derî binivîse. Ez dixwazim ku her kes binivîse, her kes biaxive. Lê ji ber ku dibêjî ez jî kurdî zanim û ez jî zanim binivîsim yanî ferqa min û filan kes tune. Yanî ked, tradisyon, salên derbas bûyî, xwêdan, kedpêdayîn li cem civatên ku di nav hev de ne Di asta ziman de zû zû dernakeve. Divê wext jêr lazim e, pêdaketin lêzim. Mesela dibêjî ez ya ez gund mezin bûme. Ez strana jî baş zanim, ez tişta jî baş zanim. Ez jî dinivîsim ew em jî tedî em bijin ew ew mantalîte li cem gel ma ez çima em kitaba filan kes bixwînim. Yani lê halbukî mesela ev proses li cem xelkê niha ez edebiyata Swêdî dixwînim salê 800 Êdî nivîskarî wek nivîskarî hatî û em bêjin produksiyonek dîtî. Îca em di gelek tişta de dereng dest pê kirin. Wek mesela nivîskariya mesela tu lê dinarê min helbest nivîsandî çîrok çîrok pêşî hatî weşand nava di ava şîn de. Bîstek şoreşê bi navê. Peşte lê min werger jî kiriye, min wergerê filîma jî kiriye, min ê dokumentera kiriye, me dublaj kiriye. Yanî ew tradisyona me Hinekî em wek dibêjê pêwîst e em ê bikin. Lê tenê ji bo min eger ew ba min ham zû dide ji vê nivîsandinê berdeva. Lê ji bo min ne ew yanî. Bernehevkirina çîroka ji bo çi bû yanî? Mesela em bêjin vayê kêm zêde sê berhem di warê helbestê de wekî dijî di warê romanê de lê ew çîrokên ku te da va şîn di belav kirin yan jî ê te yî din ku hebûn yanî çima te berhev nekirin û yani ew jî girêdayî vê na erê tiştê ku te gotibû erê aynê wisa ye yanî projeyek heye yani mesela nabêjin te behsa helbesta kir na helbestê min î çapnebûyî hene li lîsê biryarek heye ku heme helbestê min î ku heta niha wek kitab çap bûne û ê neçapbûyî Bar dikim ya payîzê ya serê biharê em ê heme evê ku nehatin te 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 behs kir te ku naverek ketiye. Lê bi dîtina min helbestê min î helî dawî li wir mane. Em ê wa jî çap bikin. Lê di wê naverê de mesela min helbest wergerandine, min roman wergerandine. Yanî ez bêjim valabûn li cem min bi xwe çênebûye. Lê em bêjin Mer yanî ez ne wisa illa divê bê çapkirin yan jî te li gora rewşê me lê dinere. Belê. Di warê romanê de jî yanî ev heger em mextel deynin aliyekî ev hersî roman. Tu zani pê her pirtûkek meriva her romanek wek bîranînekê yan jî tiştekî taybet mesele tîni bîra merov. Bûyer bi Bîranînek bi çi bi nizanim lê ji bo van hersî romanê ku niha em behsa wan bikin pirsa wan jî bikim çi tînin bîra te ewan her çendî yanî sêterîş em gelkî dirêj jî li ser axivîne di bernamakê de lê bêtir mesela merov dibêje sê terîş Ev romana te bêtir çi tê bîra te yekser bê ku tûlo zêde tê dibi fikiri? Yani sê terîş em bêjin wek dibêje tecrüba yekem. Tecrüba yekem tê bîra min. Di sê terîş de hinek tişt bo min gelkî muhîm bûn. Lê belkî ji bo hunerê ne ewqas muhîm bê. Hunera romanê. Ew çi ne? Ew em bêjin em bêjin belkî ji bo min ziman bi serê xwe ji bo min bikaranîna ziman derdor mekan em bêjin zimanekî helbestî em bêjin hundirê karakter ji hundir dironîkirin tevgera wan diyaloga wan em bêjin zincîra bûyeran girêdana wa hûnandina wa bi hevdû re di wan aliya de yanî em bêjin bi awayekî giştî roman bi serê xwe belkî di wê astê de ji bo min ewqas ne muhîm bû. Ji bo min em bêjin ziman û peyam pir muhîm bê. Lê wek di hemû berhemên din de di nava demê re mesela em bêjin êdî di di berhemên din de, di romanên din de ya di wê tecrüba navberê de mextel de êdî hem. Form, naverok, karakter, ziman, hilbijartina karaktera û ziman û tevgera wan aliyê ruhnîkirina hundirûn, derûniya wan, bêguman jî tu çawa didê. Dîsa yan. Taybetiya mextel jî hinekî ew bû ku hinekî ne helbest in ne roman in di wê navberê de wilo wek ceribandinekê di navbera ev ev taybetiya hanê jî gelo ji ber ku ne helbestê ne roman e ya jî tu em bêjin cureyekî edebiyatê têra te nedikir te berê xwe da vê cureyê hanê ji nivîsandinê sedem çi bû gelo? Esas ji bo min mextel hîn jî ciyekî pir taybet digire û belkî min berdewam jî bikira ez poşmam jî bûm belkî niha destê min hinek tiştek heyî taybet heye. Tam ne ew cûre bê jî lê ez bawer dikim min formulasyonek ji bo êdîtî wek romanekê ez niha difikirim dinivîsim jî. Mextel şêwazek bû ku min Ew awayên pexşanî û awayê helbest û awayê form û derbasbûna dîrokî û îro û girêdana wê bi hev re û bê ku ez tu formekî heyî yanî hem em formên heyî bikar tînim û hem jî ji wan derbas dibim. Û ew zimanekî ku ez dixwazim ji xwe mextel jî min bi sîstematîk heta bal heme heme awayê wê yanî em bêjin helbestê wê çawa bê mîzanpaja wê heme tiştê wê jî bi şiklekî min bi xwe kir. Êma ev bi xwe jî ne formek e. Erê rê yanî ez wê dibêjim ew pir mîm e. Her formekî tiştekî bibû dawî ew jî form e. Erê rê lê ew formeke ku ew tu dibêjî lê ew formên ku ku heyî yanî ew formê ku heyî li gora xwe Min ji xwe re li gora xwe teşe da, yani min li gora xwe hûnand. Hem di warê derbasbûna ji helbestê cana hevokek, cana pexşanek. Lê di wir de karakter jî hene, yani em bêjin bûyer jî heye, lê di wir de jî tiştek tune ye. Çîrokekî em bêjin bav û diya Hawa û Adem çawa hevdû dîtine. Diya wî derdikeve dibê bisekinin, Hûn ewqas hemî we ser vê dinyayê û tişt hemî we li ser me ava kirî lê ez heme û min û bavê wî jî me wilo hevdû dîtî û wiha çê wî çîrokek çîrokek din çê dike. Carna distirê, carna dibêjê, carna kîna xwe dibêjê, carna nabêjê, carna ew diçê. Tiştek din tê. Yanî fêm dike yan ji wê min di wir de em bêjin hemû hem ji îmkanê çîrokê, ji îmkanê helbestê, ji îmkanê romanê, ji îmkanê ew zimanê ku min bawer dikir ku ji biçûkayî min ji çîroka girtiye, min ji helbestê girtiye û bi awayê xwe yê ku jiyana min ê ku bêtir piştî ez salê 14 15 el bajara mezin bûme. Yani ez niha gelek caran wek tu bêje lez ne mecbûrim hem te dî wa lê ez bajara me piştî 15 salî ez çûm Edenê ji Edenê çûm İzmîrê ji İzmîr çûm Sîwasê ji İstanbulê hatim Almanya Swêd yani evan jiyanên ewha ewî bi xwe jî her çiqas mesela bi Almanî min gelek tişt dîtibin jiyabim dura bi Swêdî jiyabim bi Tirkî jiyabim Kurdî lê di bingeha xwe de Ew tiştê gava di mişter got, ew ew tiştên ku meriv dike tişt. Di biçûkayiyê de heta tu mezin dibê. Ew derdora dewlemend zimanekî zimanekî neyê nivîskî lê zimanekî devkî yê çandî ku di nava malbatê de malbat bi xwe jî em bêjin ma îmkanê malbatê gelek fireh bûn demê pêş de em bêjin ji dema Bedirxaniya heta niha mesela di wir de zimanekî xurtî çandî folklorî Heta berberiya em bêjin, ez tim û daîm dibêjim, berberiya di nava civakê de şêwazek zimanê kurdî yên polîtîk û siyasî li gora dema xwe bû. Argumentasyonê ku bi kar tanîn, bend û şêwazê wan ê ku hebûn, zimanekî xurt di nava xwe de çêkiriye. Belê. Ji ermenî girtî, ji asûrî girtî, ji evan tedî em bêjin heme hatî. Asta firehbûna mesela têkiliyê malbatê bi Libnanê re, bi nav Tirka re, bi binxetê re çûn û hatina wan, Heme li cem dayikê me, cem pîrka me, cem apê me, cem wana kurdiyek di astek bilindtir de çêkirî. Lê ji bo binavkirinê bi demekê wilo di wêjeyê de, di edebiyatê de bi navê wek dibe tekstê vekirî. Hinek nivîs yan jî pirtûk hatin çapkirin wilo. Ji bo mextel bi navkirineke wiha tu tu karî rast bibînî yan jî tu rast dibînî? Deqê vekirî yan ji tekstê vekirî? Yanî zanî hinek tiştan ez wiha fikirî me. Mextel mesela mextel me gotî cem me. Li cihekê bû digot mextela cihê kesekî ku li wir tê kuştin yan bûyerek tê serî wî li wê derê em bêjin wê guherkê yan wî darî wê deverê jê dibêjin mextela filan kes. Cihê guher belkî bi erebî bê koka wê hatibê. Dibij mextel hatibê. Erê divê ez bi lê ji bo min ew bi awayê ku tê gotin. Tiştekî şîre vet. Keç xwe wê dime gotiye di aliyê biraderekî din got di aliyê derekê jê dibêje mêlav yanî cihê kesê ku lê. Li gora xwe ji wir şînbûn, ji wir derketin. Îca ew min em bêjin helbest, çîrok, roman û bûyer heme xistin nav hevdu tecrübeyek min ji xwe ji bo xwe ez jiyam. Min berê xwe da tarîtiyekê ew îmkanê ku li ber destê min hene têgehiştina min ya hunerî, edebî, zimanî min berê xwe dayê. Min got ez wek Serkan Brûsk di vê sehê de hemû tecrübeyên ez datîn malîkî ez dikarim çi bikim ji xwe re. Ez wek wek gerekê li dengê xwe yî taybet. Di hundirê xwe ji bo wisa jî ez dikim nakim ez hel mextelê can vedigerim. Yani gelek peyv mesela gelek peyv ne tenê de di hevoksaziyê jî de û di çêkirina peyvên di peyvî de jî. Hevdudanî jî de gelek bi awayê min tecrübe kirine. Gelek tişt min lê zêde kirine, gelek tişt min derxistine. Her awayê formên ziman yên klasîk, yên modern, yên ku em bêjin di nava demê derbas bûyî de heyî hemû tu wede hatî bikarin. Yani di wî alî de min xwe avêt behrekî û min got ya bifetisim jî derkevim jî cehenema min kir. Yani min ji xwe re hilbijartiye. Û ez bawer dikim jî ez jîn jî jê razî me yani. Dema ku mirov pirsa evîna bêcirekî bike. Zanî evîna bêcirekî dibe ew bîranîn mesela çapkirinê bijî dibe bûyerek ku têkiliya wê bi jiyana te ya taybet jî hebe. Esas li ser nav belkî nav te gelek nav belkî di aliyê wek nav hatibe hilbijartin. Ez wê bibêjim. Demekî ez hinekî ji edebiyatê dûr ketim. Mesela televizyonê, mesela kar û bar û falan çend pênc çend pênc salekî wisa di wê naberê de min zêde wextê min çênebû gote dî ez bi edebiyatê dakevim. Wilo wek dûrbûnekê li cem min çêbû. Tenê min helbest dinivîsandin ew jî min bela nedikirin. Ji xwe re yanî. Belkî seriya Facebookê caran min belav dikirin wana. Lê piştrê ku êdî min ez bi temamî min got ez xwe vegeriyam yanî ev roman dema min dest pê kir û heta min xelas kir. Yani ez gelek cara dibêjim. Tu bawer dike yanî ez bêjim çar meh çar meh kişand ya nekişand. Yani wek tîbûnekê bi mir çêbû û min nivîsand û min nivîsand û her min dixwest ez binivîsim. Wek teqandinekê. Yani min her dixwest ez binivîsim yani hema ez diçûm û gelek cara jî eynî min ew metoda mextel mextel bikaranî. Min berê xwe da cîkî bi qest. Yani min berê xwe da cîkî û li wir sekinîm. Li dîwarkê rast hatim. Ez jî min digot tê çi bikê. Pêşiya te hat girtin. Êdî bi roj û bi şev û bi îmkan û bi her paş û her serî û her veger te rêyek din û te dî got deriyek din vebûye û wir be. Îca hûnandina wê û karakterê wê û tabî gelek tiştên ku dûr de ne bingehek wa heye yani fêm dike yani em bêjin bingehek wa heye tiştê ku tu dixwazî mesela krîtîka salê notî hene ew tiştên ku Salê piştî salê heştî ciwanên ku li metropola li bajarê mezin dijiyan, înteresê we, balkêşiya we, karîkatûrîzekirina we. Lê ev bêcir rêhanê ne tu yî, ne tu bi xwe yî. Na ez bi xwe nege ne bêcirim. Te cira te xweş e. Na yanî ez tu carî hewl didim bi tu kesî re jî bêciriyê nekim. Ji xeynî eger ku te dî tiştin wisa dîrekt kesayetî hurmeta min ji her kesayetî her însanî re heye. Ew kesayetî ji bo min parastî êrîşkirina wê ne têde wekî din tolerans heta bêdawî. Belê heman pirsê ji bo xwezî ez dikim. Çi tîne bîra te? Sê teriş tîne bîra. Ji ber ku ji nav wê derket. Çawa çê? Yanî ev wek berdewamiya sê teriş e gelo? Yanî erê hinekî wilo ye, hinekî formasyonek din me da wê. Tê bîra min jî di sê teriş vekirî dimîne. Di dawiya romanê di karakterê wê jî baş tê bîra min. Lê nizanim ev merov dikare wek beşê di duwaş sê terîş bihesibî. Tu wêna em bêjin ji hundirê wê wisa bihesibî. Lê bi formulasyonekî nuhtir. Formulasyonekî nuhtir. Bi teknîkek nuhtir, bi awayekî têgihiştina nuh a romanê. Bi wêna bi wî şeklî min xwest ku ew bimîne. Ji ber ku Avaşîn me hem neheqî lê kiribû. Sê terîş bi rastî me neheqî lê kiribû. Yek, çima neheqî bû? Min bi îmkanê xwe çap kirin. Di do wê demê em bêjin min hinekî wisa hişk ez nêzîk bûm. Min tu kesê gote dî wisa xweşik redaksiyonek alîkarî bê kirin. Da çend hevala xwendin yani mesela xwendî normal fikra xwe dibêjê. Lê em bêjin bi wî awayî na lê em bêjin di van tiştên nuh de tabî têgihiştina nuh û tiştê din falan bi wî awayî xwezî bawekî nuh perspektîfek nuh çîrokek nuh Em bêjin ji navê bûga wê. Lê ji van her heft berhemê te li ber destê me tu zani dema mesela min pirsa helbestê kir min bala xwe da te min pirsa romana kir min bala xwe da te û dema me pirsa mextel jî kir yan jî tu ji ber xwe ve hat ser vê hinekî cudayiyek gelekî mezin xuya kir li ba te ku dema ku tu bi helbestê vê yanî wek Kiras, qalib, têv girêdan, wiha tu behsa wek tu behsa tiştekî wilo ji derveyî xwe dike, behsa romana ji tişta wilo ev roman wiha ziman, form lê gelekî bala min kişand dema ku tu bi awayê tu li ser mextel diaxivî wek tu behsa hundirê xwe bike, wek tu behsa xwe bike û tu dirêjiya ku tu pê li ser axivî ya mextel ji ya hemûa bêtir bû. Tu vê yekê bi çi vi girêdî yanî gelo ev girêdayî Yanî gera te ya li azadiyê û formê serbest got her tiştê dixwaze bi awayekî bêj yan jî girêdayî naveroka mextele ya ku nêzîkî te yî bêtir ji romanê bêtir ji helbestê. Şîroveya te ji vê Şîroveya min yek ev e min got yanî mextel ji bo min ceribandinek bû û ceribandinekî ku astek îfade dikir ji bo min. Piştî tey roman derketibû, min werger jî kiribûn. Helbest jî derketibûn. Û ez aktîf jî tedî em êjin bi ziman dadikevim û bala min jî gelkî dikişîne. Yanî taybetî jî zimanê Kurdî ji bo min em bêjin tiştek din e yanî tamek din e, lezetek din e. Di mextel de bi taybetî min xwest ku ez tedî ez çîrokekê mesela ew çîrok belkî ew form xwe ji bo min nemî ama dîtinê min î siyasî jî min ewqas di nav min hûna min min daxist basît kirin. Ê dinyabînî, ê li ser kapîtalîzmê, ê li ser em bêjin dinyaya giştî, tebîetê, felsefa dîn, nêzîkbûna wê min di nav de veşartin ji pêşerojê. Mesela pêşeroj jiyanek di nava cemekanê de ez behs dikim di wir de heye tu pêşeroj çawa çêdibê. Ji bo wê em bêjin dem dem tune. Ziman zimanekî pir carna derdikeve zimanekî klasîk tu dibêje xey em bêjin klasîkê me kevin in. Wexta davêjin ber hev strana dibêjin. Di wir de em bêjin di wî awayî de min got ji bo min hem roman bû hem çîrok bû. Hem helbest e hem jî ne hem ne ew in. Di wê formê de û wî salê salê ku min ceriband jî 2007 2007 çap bû. Lê berî wê nam 2005 min xelas kiribû esas. Dîsa wek her carê çûn û hatin û yanî ez tim û daîm dibêjim. Mesela helbest pirtûkê me 2007 ser nivîsandî di esasê xwe de 2006 xelas bûyî, 2005 xelas bûyî, 2004 xelas bûyî. Tu ji devê weşangera vedikî hezar gazin ji wa derdikevî. Ê mirov dibêje baba hema temam bila xem nake. Ma zaten Ti problem tune xem nake. Belê. Demê zû nizam em xwer birin. Te got zêde biaxiv? Ne ew heger sûc hebe ê min. Ez naxim sûcê te. Lê di van deqê hanê de em ê ez ê pirsa pirtûkê te yî wergerê bikim. Hinek ji bo zaroka hene, hinek ji bo mezina hene. Berî wê yanî tu ji Swêdî bo Kurdî werdigerîne. Erê. Ji Kurdî bo Swêdî jî heye hene hewldanê te yan heger tu nebin çima? Ez bi Swêdî ji xwe zêde zaten Swêdiya me ya nivîskî tune ye. Min muxalê nekirî xwedî. Ew te dî yanî ez karim binivîsim tiştê rojane ez kar dikim. Deh 12 salî me ez kar dikim yani li Swêd min hinek çû beşik li ser avayî wan tişta jî xwend divir li Swêd. Lê ez nanivîsim. Bi tirkî ez nanivîsim, bi swêdî nanivîsim. Wek prensîp ez ê nenivîsim jî. Ez tenê dixwazim bi tewa yani dixwazim bi kurdî. Jiyana bi kurdî be. Ha ez ê ji wa zimana wergerînim. Yanî ez îngilîzî jî niha hewl didim xwe fêr bikim. Ez ji îngilîzî jî ku karim ez ê wergerînim. Swêdî ez çiqas karim ez ê wergerînim. Û ev wergerên ku heta niha hene yanî heger ê zaroka bin ê dibin bi însiyatîva te bû yan jî hin karkirina bi hinek projeyan re bû ev çawa çêbû? Na ew ê sê heb pirtûkên ku nûdemê çap kirin. Ew nûdemê ji min xwestin. Gotin vay ev pirtûk hene. Tu dikarî vana wergerînî? Min got paş ser çava ez wergerînim. Min ji war wergiran min da wan. Paşê ew pirtûkên nûdemê ew niha du heb ji wana ne li vir in ê nûdemê yek madî kene. Asilên Îngiliz navdar pir pir te dî em ê jin di warê edebiyata wêjeya zaroka de gelek in Pîpî Longstrom û gelek tiştê wê kitabê wê hene dinyayê tê naskirin. Mua Pelle zêde ew nayê naskirin lê ciwanên îro jî xelata Astrîn girtibû ew xelata Strînberî ez bawer dikim girtibû. Ew ciwanên îro per Ez bawer dikim ev pirtûk ji bo xorta ya jî gencayê. Ji bo xwe gencayê aynen ji bo hatî nivîsandin bi zimanekî sade însanê ku bixwazin civata Swêd tevgerê wana binasê gelek xweş e. Madîkên ji xwe wisa. Ev nûdemê wê demê pêşniyar kirin. Me wergerandin. Dûra Lîs, weşanxana Lîs projeyek wan hebû bi navê sed romanên ji çanda cîhanê. Cîhanê. Belê. Ew Selma Lagerlöf Şahînşahê Portekîzê min û xanima xwe me bi hev re wergerand. Menîce. Ew jî xela ew jî xelatgira Nobelê ye. Gelek baş jî hat ecibandin. Dûra Harry Martinson ew xwe jî ew jî xelatgirê Nobelê Swêdî ne. Kulîlvedana Gezgeskê. Ew jî çîrokek gelek xweş e. Em jî çîroka kurkekî li Swêdê mîne. Ew jî salên destpêkê dê çîroka Swêd pir xweş zimanekî pir bi rastî ez ê şandim. Belkî wê demê min xwe lê kir bele lê zêde ji mir giran jî hat. Lê min pir xweş ceme baş bû ku wê demê ez çûm dibistanek min dixwend gelek di wê de alîkariyan bikir. Yana normal zimanekî pir giran e û lê pir jî hat ecibandin. Ê ev pirtûk ji hêla weşanxaneyê ve hatin belê, yani, destnîşan kirin. Ez ne şaş bim konsolosê Swêd beşa çandê û lîs bi hev re ev proje çêkirin. Çima dema ku proje pêşî jî pêreşa pêşî jî ev kitab derketin. Dema ev kitab pirtûk derketin li Amedê wê çaxê me ew AKP wan jî dixwestin te dî tiştê Kurdî çêkin milletvekilî wan hatin Amedê konsolosê Swêd çû Amedê Osman Baydemir wana beşdar bûn yanî civînekî pir bursa mezin li Amedê çêkirin. Wek nîmûne jî ev kitab hatin destnîşan kirin. Konsolosê Swêd li ser van kitaba axivî tiştek rojnameyê Swêdiya jî gelek behs kirin. Belê. Û ew yek ji wana ewa zaroka bû. Ev ev jî di çarçova vê projeyê lîsê de bû. Pêşî hatin çapkirin. Me ew çêkirin. Ew lê ewa gun hat destê te de ji xeynê wan heye. Eva helbestê. Ev ji weşanên enstîtuyê ye. Ev me bi însiyatîfa xwe û min bi kêfa xwe ji zewka xwe di nava çend sala de hêdî hêdî min ji xwe re wergerand û min got tê çapkirin neyê çapkirin jî ez ê ji xwe re wergerîm. Kêfa min jê re hat helbestî bi kalîten xweş in. Paşê me înstîtutî me çap kir. Ma got ez bipirsim yanî te dwarê ji bo helbestê te got wê berhemê te yê giştî dibe Gulcem Lîsê derkevin. Ji bo romanê û wergerê heger tiştek nav destê te di vê demê de Niha di destê min de romana Cûce a Per Lagerkvistê min xelas kiriye. Du şano hene. Du şano yek jê Fröken Julie pir navdar e August Strindbergî nivîsandiye. Yek din jî heye jinên sadiq yan jî jinên bûya wey hatî nivîsandin Sanna Kvinor navê bi Swêdî belkî navek din bê. Salê 1800 wan dawiya wê de hatî nivîsandin tekstek femînîst gelek xweş e. Nav hersî li cem weşanxaneyekê ne. Ez niha tedî naxwazim ber ku tedî wê binirxînim. Heger ev bên qebûlkirin û bên çapkirin bi taybetî romana Cûce ez dixwazim bi rastî derkeve ji ber ku zimanê wê, fanteziya wê, asta edebiyata wê hem ez min wextekî pir baş dayê hem jî ez bawer dikim hêjayê ku bê çapkirin. Bi hêvîna ku dereng nemîne. Gelek spas Serkan Brûsk ji bo hatina te ya bernameyê ji bo axaftinê te. Jî spas te dikim ji bo te ji bo te ez kirim mêvan. Ser çavan. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.